Silav û rêz temaşevanên hêja, ez Zewşenbîr Rana, êdî pêşkêşvanê vê bernameyê ez im. Ji xwe Rewşo jî rehmet kir, ka Seyda dikarî bedeliya Rewşo bikî? Azam Allahu ecrekum ve ehsena eza. Hekara bilo! Başlar alo. Gözlük. Yaw me got em ji xwe re tetîlekê bikin. Me got em ji xwe re piçikî bêhna xwe berdin. Li ser Twitterê, li ser Instagramê ka şildim bildim kengî dest pê dike? Hûn çima bi dest şildim bildimê nakin? Me bêriya şildim bildimê kir. Şildim bildim adam katil kurmay. Çiqa em heşte dikin bere şildim bildim dest pê bike. Ewa şildim bildim dest pê kir. Silav û rêz temaşevanên hêja, ez Rewşenbîr Zana. Şildim bildim hat, dest pê kir! Ka ew çû kir? Belê temaşevanên hêja em bernameya xwe vedikin. Bernameya xwe bi tabloya koronayê em ê vekin. Tabloya koronayê ê vêga werê ser ekrana 100% rast e ku ne vir be. Belê temaşevanên hêja tabloya nexweşiya koronayê weke dolar her tim difirê lê em qet li wî alî nameyzênin. Qey win meeşê xwe bi dolar distînin. Ya çoqomel şikur hate bîra min. Belê temaşevanên hêja vêga em ê li tabloyê meyzênin maşallah maşallah çi tabloyeke xweşik çi tabloyeke wilo rengo mengo kesk sipehî çiqa xweşik e ya lê belê bere ev tablo we nexapînê her kes ne nexweş e di vê tabloyê de ê go serî wî têşin lê navereşin ew ne nexweş in. Ê ku divereşin lê dilê wan naxelê ew jî ne nexweş in. Ê ku dilê wan dixelê lê serê wan naêşê ew qet ne nexweş in. Ê ku mirine jî ji xwe qedera wan hatiye rehma Xwedê li wan be ji xwe ew nexweşî mexweşî nemaye bi wan re. Ya ji xwe korona morona nexweşî mexweşî tiştek tune. Qura ka were ez te maç kim lo. Îlon jî rabû çû ma cotmeh disekine. Ew jî diçe. Tiriyê gundê me gihane, jinên gundê kedkar rabûn ew tirî xistin şarab, xelîl, bastîq, mewîj, benî û dims. Ekîba me yê Hestû TV ku bi hêviya şeveke payîzê bi keçikên xweşik re şarabeke suryanî vexwin, em çûn Midyada rengîn. Lê Nisredîn abê hate pêşiya me. Got gençler, mewîj mewîj ne lazim e. Me got ne'let li vî îşî bibarê û em vegeriyan. Li ser riya Kercosê me ice dew latte vexwar. Yalniz ez hêvî û rica dikim bereya min tirozî. Hebê tirozî li ser ice dewê min hebê. Navê min jî li ser qotîka dew binivîsin, Rewşo. Li pey te pir geriyam, min te pirsî li her jiyan, weke wa serbanî. Belê temaşevanên hêja em Belê temaşevan hêja xeberke lezgîn hat. Zarokno çavê we bi ronî, mekteb vebûn. Bide paş, bide paş. Venebûn. Perwerdeya ji dûr ve dest pê kir. Hingî dûr, hingî dûr ji xwe em nabînin. Em perwerdeya normal hê me safî nekiriya vêca ya dûr. Yaw qardaşim ji xwe înterneta hina heye ya hina tine. Hinek modema wa heye kompîtera wa tine. Ê hinek kompîtera wa heye modema wa tine. Ji xwe 8 gigabayt tenê didin. Yaw ka ê 8 gigabayt têrî kî bikin? Em ê bi wê 8 gigabaytê çi bikin? Em ê şildim bildim temaşe bikin an em ê li YouTubeê meyzênin, em ê çin PUBG bileyzin, em ê çin fîlîmê almanî û yanî ê hunerî em ê temaşe bikin, em ê çi bikin? 8 gigabayt têrî keskî nakin. Ji xwe em li aliyê gigabayt migabayta nameyzênin. Dîsa wextê ez cîkî nameyzênim çavêm dîsa wisa dibin. Dinya alem ji tirsa nexweşiyê ketine malên xwe lê mêvandariya kurda xelas nebû. Hûn zanin çima? Dema yek bi korona dikeve xal û xaltiyê me weke garana diçine ziyareta wî. Xaltiya peznê vê sezonê jî dev ji me neberda. Xaltiya peznê dîsa em şaş nekirin û peznê xwe da got tiştek ji min nabe Ez ê herim ziyareta cîranê me yî nexweş. Li mêvandariyê jê re gotin, Xatiya Peznê were li ser qoltix rûne. Got na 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 birayê Xwedê welleh erd xweştir e. Ez dev ji fantaziya xwe yê erdê bernadim. Ma ev rûniştina erdê ne klîşe ye yaw. Bi şeref erd ne xweştir e. Me jî di vê bernameyê de ji bo we klîşeyên mêvandariyê da hev. Wextê mêvan diçine cîkî dibêjin Malê! Û dikevine hundir. Çend klîşe. Kurdên me tu car navê jinê xwe li mêvandariyê nabêjin. Wela bawer ke li malê jî nabêjin. Wextê li mêvandariyê ne dibêjin xwarzê ka bêje zaroka em rabin. Ti heta 11 disekinê tiştekî nadin te tê tam rabê dibê ka nerabin lo hûn diçin kur em ê fêkî mêkî bînin. Yaw ti ji birçîna dimrê ti xwarina xwe dixwê wextê ti xwarinê dixwê dibê şerm neke lo xwe dişt razî şerm neke lo wextê dibê şerm neke ji xwe ti şerm dikê û dirabê ji ser sifrê. Ti çiqa birçî bê jî wextê ti çê mêvandariyê xwarinek tê ber te ti dibê Wallah vêga me xwar em hatin. Yaw ka te çi xwar? Ti birçî? Ya herî xweş jî mêvanê gotin dibê qey em xerîb in lo, diçine bûz delabî divekin hima çi hebê dixwin. Carna jî li mêvandariyê wextê zarok xwarinê dixwin dayika wa dibêjê Wallah li malê em her roj va xwarina çê dikin lê naxwin. Ji xwe xalê mecîtek heye pirsê wî xelas nabin weke roketa ya. Xwarzê kayê kengî mekteb xelas bê, tu du sala dixwênê an çar sala, tê zewicê ma tu nazewicê ma te eskerî kiriye, Destê nanê digê wanê çi eleqe ya? Çi eleqe xalê Mecîd? Win jî klîşeyên xwe yên mêvandariyê bi şîroveyan ji me re bişînin li ser Twitterê, Youtubê û Instagramê. Yaw hevalno ez piçkî birçî bûm yaw ez ji Îstanbolê hatime hûn karin ji min re dirûmekê bikirin dirûma min tune ez ji Îstanbolê hatim piçkî birçî heme dirûmekê tenê hûn kurd in ne wisa? Yaw kurd çiqa baş in yaw Wellehî û kurd yaw yaw çiqa şêrîn in yaw. Kurd hingî baş in. Il cîranekî min hebû li Stenbolê kurd bû lê zehf baş bû. Yaw ev kurd çiqa baş in yaw. Ez rewşenbîr zana ku ne vir bê rast e lê vir jî pere nake. Ax piştî te yar bira dinya xerab e Ax piştî te yar.